دەشتا سێمێلەیە کو دەشتێک ناودارە چاندنیە. حەسەن ئەحمەد پتر 40 ساڵە کارێ چاندنا دەرامەتێن و وەرزێ هاوینە دەکات. خۆ خێزانەخۆ پێ خۆدان دەکات. مام حەسەن دبێژێت لە ساڵێن بۆری ji ber hatina berhemên biyanî çi xêr di çandiniyê de nemabû. Lê biryara ev saliya hikûmeta herêma bi taybet wezareta çandinê bo zêdekirina bacî li ser derametên biyanî ew piçek kelîf xweşkirîne. Ev baş e. Ev baş e bû me. Bes heger bêt û qet'a bitinê çûdîneyê tin. Bes berhemên navxwe jî bi şekê ji vê menteqê zêde ye. Heke mesekê zêde wî her te xwarê ew jî baş e. Ek ji xudanên elwên mêwe jî dibêjit biryarek baş e lê pêvî bitir pêda çûneye. Ev tiştek gelek bo felahê me baş e. Bes halê hazir baca dane ser bacanê komênî tematê. Temata ya giran bûy û ya miheliya felahê me ne derketiye ve tesîril me kir. Yani divêt bacê dane ser wê tiştî wextiyê me derkevît. Nikevekî dane ser şitî ser ixtiyarî baş e bu me baş e bo felahê jî baş e. Cotyarên silûrê Perezga dihok jî daxwaz dikin. Li derwazeyên silûrî jî pêgirî vê biryarê bêtekirin. Da ku berhemên navxweyî di nav bazarî de zêdetir lêbin û cotyar jî bi tir mefadar bin. Şêrva Xedir Kursar News Duhok.